Ez jî weke balyozekî mafê mirova, serokê rêxraweke xêrxwazî karê min mafê mirova ez van girtiya bişopênim, hinek alîkar bim, bi rengekî ji renga ku ez bikaribim van girtiyê zîndana de beriya munezematên navdewletî, beriya hikûmeta Bexdadê, beriya hikûmeta Kurdistanê her layekî alîkar be me re bi rastî em destî xwe li deriyê wan didin. Jimara girtiyên Sûrî li Iraqê li Mûsil û Bexdadê teqrîben 450 navê tomarkirî bo me hatîne. 300 û hinek jî li Mûsil in û yî dî li Bexdadê ne. Bi girî melumatî ji min re hatî sibî wê 113 kes ji zîndanên Mûsil wê werine azadkirin. Îro jî çar hatine azadkirin li zîndana Mûsil. Kesekê ku radestî rejîmê kirin berî du heftiya 15 kes bûn. Du jin bûn û 13 xort bûn. Çar ji wan windan e. Hikûmeta rejîmê ya Beşar el-Esed ew birine. Ji birine radestî Firûê emnî kirine, birine eskeriyane çar heta niha ti agahî bo me nehatine. Kesekên ku li Bexdadê jî azad kirin teqrîben şeş kes bûn. Ew jî biryara dadwerê Bexdadê dûrkirin bo Sûrî nebû. Bes çar heyva hukm kirin ku çûne Bexdadê bi rengekî neyasa. Tehmeta ji wan re tê ji van kesekî penaberî Sûrî re tê kirin. Her çûna Bexdadê bi rengekî neyasa çi ku formatê Kurdistanê ware ne ku ev ê çûne Bexdadê. Formê Silêmaniyê û Kurdistanê li cem wan ne mu'teref in pê. Dibêjin em hikûmeta merkezî ne û biryar cem me ye û vê forme li cem me bin û îtîrafê her bi rengekî ji rengan pê nakin. Lê Dewra UNHCR û munezematên ku li ser van girtiyan kar dikin karekî lawaz e rastî karekî kêm e yani ne wî wajibê xwe yê berfireh nakin ku em bikaribin zû van kesekên Sûrî ku azad bikin. Sê heyv, çar heyv heta şeş heyva jî berdewam bikin. Ev xwe ku muhamiyê munezemê bi rengekî baş ser kar bikin zêdeyî deh rojan 15 rojan namînin. Lê karê munezemê lawaz e. Duhînî bi biryara dadwerê dadwera li Bexdadê Faiq Zîdan bi girî melumatê ji me re hatî duh kombûneke me li findiqa Dîdîman hebû gel îyadatî qanûnî Sit Lubna Waîlî reîsa îyadatî qanûnî û hinek rêxrawên navdewletî bûn û nûnera UNHCR û Mufawediya Samî ya Şûnî Lajîîn bûn. Em wara rûniştin û gotin duhînî ev biryar ji Faiq Zîdan hate der ku radestkirina yan teslîma van penabera bû hikûmeta Sûrî rawestînin û îtîrafê bi van formê UNê bikin yê li Herêma Kurdistanê yê Silêmaniyê bin yê Kerkûkê bin yê Hewlêrê bin îtîrafê pê bikin û nabê bi rengekî ji renga wa radestî Sûrî bikin. Ti heta niha katekî munasib nîne heta niha bêjin filan rojî em ê we azad bikin. Mehamiyan parêzerê rêxrawê li ser wa kar dikin. İnşallah we'd dane me ji niha heta pêncşemê van kesekê ku mayî li zîndana Kerradê li îqamata Yasmîna Nesra ye. Bi rastî bû azadkirina va kesekê mayî ku li Bexdadê mayîne aniha çar ke sê keçik û xortek mane li hepsa Kerradê. Ji bilî wa kesekî dî ku li nik li Emn Wetenî ne, li nik Şirtê Îtîhadî ne, li nik cîhatên emniyê dî ne. Em nizanin ew dî jimara wan çi qas e. Bes ev her çarê li Kerradê, li îqamatê Kerradê parêzer ser wa kar dikin. Înşallah gotina ji niha heta pêncşemê ew jî werine azadkirin. Kesekî ku li Mûsil bi rastî hinek ev çar heyvê wan e, pênc heyvê wan e ew dawê wan cuda ne ji dawê yê Bexdadê. UNHCR ser kar dike, TDH ser kar dike, Intersos ser kar dike. Bes bi rastî destpêkê jî min got kar lawaz e yanî ew karê berfireh nakin çar heyva pênc heyva. Hinek ji xelkê mecbûr dibin çin parêzerê xas ji bo xwe digirin zû zarokê xwe derxin. Kesekên ku ev ê li Bexdadê kesûkarê wa, zarokê wa, pîrekê wa li wê derê ne bi rastî ji bo zarokê xwe hinek ji wa li wê derê mane ji bo zarokê xwe ve herin û werin hinek ji wan nexweş in ji bo çûna ji bo çareserkirinê ji bo emeliyata ew jî mecbûr in mane li Bexdadê. Qismek ji vayê ku ev ê radestî rejîmê kirin hatin li Hewlêrê ne niha. Û qismek maye li Bexdadê ev jî vê her ehlê va her çar keseka ku ew jî derkevin bi rastî ew jî werine Hewlêrê. Tetewuratî ku di nav penaberê Sûrî de bi rastî di seraserî Iraqê hemûyî li cenûbê Iraqê jî û li Besra û li Kerbela gelek penaberê Sûrî hene gelek êş û azara dikişînin. Duh li Findeqa Dîdîmen em bi Mîsûa re rûniştin bi îyadatî qanûnî re wa gote me got bi rastî penaberê Sûrî bi taybet pîrekê ku li wa de dizewicin Kêşeke mezin dikişênin ji bo Iraqiya dikin, zarokê wan nasecdênin, wa telaq dikin, tesbîta wan nakin, zarokê wan didine wa, îtîrafê wa zarokan nakin. Bi rastî em ser wê jî kar dikin. Wed'ê Sûriye li aliyê Cinûb û li aliyê Mûsil û li aliyê Bexdadê înşallah dê çareser bibe. Piştî ev biryara Faîq Zîdan û ev biryareke ji rêz û îhtîramê ya bi rastî piştî dexta Me îlamê bi riya arkê û riya roda û wa qenaatê televîzyonî bi rastî û rê îama ya ya nav riya nav xelkê de nav şara de bi rastî ewe berhem anî ku ev biryara hanê ji Faîq Zîdan derket. Em jî bi riya qenata arkê em dengê xwe digihînin bira gewre Kak Mesrûr Berzanî û cenabê Emîd Şewket Berbuharî mudîrê Mebera Fêşxabûr û Wezîrê Navxwe yê Kurdistanê Kak Rêber Ehmed ev kesekî ku me anîne hal Qamişlo ne, zarokên wan li Hewlêrê ne. Em hêvî dikin bikaribin me nav jî dane Seydaya Şewket bi rastî em hêvîkî mezin jî dikin ku kes û karên van zaroka careke dî derbasî Kurdistanê kin biriya fêş mebera Fêşxabûr û wê cihê rêz û îhtîramê bê em bikaribin careke dî van aîlata bigihên hevdû em bikaribin keyf û eşqê bêxine dilê miletê xwe.